Rejîma Esed berdewam kuştinê, darvekirinê û eşkencî di zîndanên xwe de di derheqê welatiyên Sûrî de encam dide, bi taybet di zîndana Sîdnaya de. Ku nûçeyên hatine belavkirin dibêjin, rejîma Esed kuştina bi kom di derheqê berpirsên lihevhatinê di zîndana Sîdnaya de encam daye. Jêderên medyayî ragihandin ku rejîma Esed Besmîr Şehrûr fermandeyê meydanî berê yê opozisyona Sûriyê piştî ku bû serokê navenda lihevhatinê ya rejîma Esed binçav kir û di zîndana Sîdnaya de ku bi xerabtirîn zîndanên rejîmê tê naskirin bi dar ve kirin. Li gorî nûçeyên alavên ewlehî yên rejîma Esed, piştî ku Şehrûr rastî lêkolîn û vekolînên tund ji aliyê rejîmê ve hat, neçar bû û navê hejmarek efserên ku ji alîgirên Şehrûr bûn ji rejîmê re eşkere bike. Ku wê yekê hêla rejîma Esed bi dehan ji efserên xwe bigire û bi dar ve bike, ku li gorî jêderan hejmara wan sih efser bû. Her li gorî nûçeyên alavên ewlehî yên rejîma Esed ku hêzên ewlehî yên rejîma Esed serkirdeyên dijber yên ku rêkeftinên hevhatinê li gel rejîma Esed encam dan wekû Welîd Rufa'î fermandeyê Lîwa Yek yê ser bi Artêşa Azad ve û Ebî Mehcûb Şawîs û Emmar Hêba girtin û tê gomankirin ku rejîma Esed ew bi derve kirin. Di dawiya heyva mijdarê de hêzên ewlehî yên rejîma Esed hilmeteke girtinê pêk anîn ku di encama wê de hejmarek ji efserên rejîmê bi tometa derbaskirina çekan ji bo grûpên çekdar yên Sûrî li Ghouta Şerqiye û her wiha kesên ku pêwendiyên wan bi opozisyonê re hebûn girtin. Berpirsên lihevhatinê yên ku rêkeftinên çareserkirinê li gel rejîma Esed encam dan, li gelek deverên Sûrî ji aliyê rejîmê ve rastî girtin û darvekirinê tên yan jî bi şêweyekî veşartî ji aliyê rejîmê ve rastî terorkirinê tên ta ku rejîma Esed kuştina wan ji stûyê xwe derxîne.